Wezareta Navxweyî û Rêveberiya Koç û Koçberiyê ya Tirkî amareke nû derbarê hejmara penaberên Sûrî yên li Tirkiyeyê dimînin belav kir û tê de da xuyakirin ku penaberên Sûrî yên ku li welatê Tirkiyeyê dijîn hejmara 3 milyon û 424 hezar derbas kiriye. Erê li gorî amara Tirkî ya nû ku piraniya penaberên Sûrî li bajarê Stenbolê dijîn bi hejmara 537 hezar û 829 penaber. Piştre bajarê Şanliurfa tê, ew jî bi hejmara 462,961 penaberî. Li bajarê Hatay 457 hezar, Gaziantep 350 hezar, Mêrsînê 191 hezar û li Adana 171 hezar penaber. Heman amarê amaje kir ku zarokên temenên wan di navbera mehek ta 4 salan de di pileya yekem de ye ku hejmara 515 hezar derbas kiriye. Lê kesên ku temenên wan di navbera 5 ta 18 salan de ye hejmara wan gehiştiye milyonekê. Herê li gorî amara Tirkî ya nû ku hejmara welatiyên Sûrî yê temenên wan di navbera 19 ta 24 salan de gehiştiye 513 hezar penaberî. Lê hejmara kesên temenmezin yên temenên wan di navbera 70 ta 84 salan de sînorê 26 hezarî derbas nekiriye. Amara Tirkî her wiha diyar kir ku hejmara penaberên Sûrî yên ku di kampan de dijîn gehiştiye 330,744 penaberî. Lava Ebdu, Ark.